Beriya çend xulekekên kêm awayekê fermî ji layê berpirsê rêxistina Duhok Serbest Lezgin û berpirsê Liqa Êk Doktor Newzad pêşwazî li Îman Ebdurezaq Seroklîsta Yeketiya Niştimanî Kurdistan hate kirin û bi awayekê fermî bûye partî. Îman Ebdurezaq di çendîn girte vîdyoyan de da diyar kirin ku ew pabendî biryarên em bêjîn Hizba xwe anku Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê nabe da diyarkirin çawa Yeketî vê çendê diketin daxwaz ji dengderên Yeketî diketin ku dengî bi kandîdekî biden ku naniyasin û ne xelkê Dihokê ye. Îman Ebdulrezaq da diyarkirin jî got, Ev çenda hatiye kirin xiyanet li min hate kirin wek seroklîst û xiyanet li hemî xelkê parêzgeha Dihokê û Kurdistanê bi taybetî jî dengderên Yeketî li Behdînan hate kirin. Lewra jî ew çendê jî bûye egerê serekî ku Îman Ebdulrezaq û bi çendîn binemal û kesûkarên xwe ve peywendiyê bi Partî Demokratî Kurdistan vekin. Dîsan jî ku duh dengdana taybet bû vê yekê jî em bêjin dengvedaneke geleke mezin di nava turên komelatî û di nava organên êketî de dirust kiriye. Lema jî duhî êketî rêjeka dengên gelek kêm ku ji meran 830 dengên taybet in li sinûrê parêzgeha Duhokê bi dest xwe ve. Ev rêje gelek kêm an ku êketî di noke de yanî gihiştiye astê teslîmbûnê ew gihiştiye wê bawerê ku hîç kursiyeka em bêjîn parêzgeha Duhokê bi dest xwe ve naênîtin. Yanî partî wek layenê êkê û êgirto û helwîst yanî em bêjîn emelê wan an ku hivya wan zêdetir e ji êketiyê ku kursiyê bi dest ve înin. Eva demekî de jî ku Samî Uşane kandîdê kota bi tenê duhî 12,000 dengê taybet birîne beramber yanî gelek ji wî dengê zortir e evên ji layê Reyan Kildanî û Bavil Talebanî piştevanî.